نال گلک جهان سر و سقم هیا و اف جدی که کو نخوشی زیاده تر ببن گلو نخوشین زوستانی چینه و امی چوا خو بپارێزن ji nexweşiyan temaşevanê jî bersiva van me merak kir ji doktoran pirsîn ji bo we ev tê serekranî. Di mehên zivistanê de mîkrob pir dibin û gelek nexweşî peyda dibin. Nexweşiyên wek zekem, grîp, zatûre û akut bronşît bi taybetî di zivistanan de peyda dibin û zûtir belav dibin. Pispor dibêjin di zivistanê de gelek nexweşî ji kuxuk û hilpişkînê belav dibin û heta ku ji destê we bê neçin rûyên hevdû. Nexweşê xwe re dibêjin di zekemê de jî di sermagirtinê de jî heftekî te îlaj kir hata heftekî îstirahat kir tedawî wî aynî ye heta canê wiyan neşewte heta ta negre balgama pir zer der nexe antibiyotîk îcab nake were antibiyotîkê bigire feyda wî tune zerara wî heye. Profesör Doktor Abdurrahman Şeynît welatiyan şiyar dike û dibêje ji bo zekem û grîbê dermanên antibiyotîk nexwin. Ev ji bo tenduristiyê ne baş e. Bira ew çênebe. Tu xêratî ne wer tişkî tu ne birêm tu xêratî çawayî başî awatî besê. Mesela caketê me heye en başî wê çawa bikin. Awatî. Ya jî koxuya awatî. Erê ya jî caketê me milêvî awatî. Bak li belî mendîl hebe daha baş e viya tişkî pir mühîm e çaw te got ve çaxê 100 heb mîkrob 1000 heb mîkrob derdkeve derva çend saet ve ortamekî hebese bulaşım çê dibe. Diyetîsyen jî dibêjin divê mirov di mehên zivistanê de vexwarina avê ihmal neke û xwarin û fîkiyên ku vîtamînên A û C'yê tê de zêde ne bixwe. Zivistan nexweşî demek. Mera ji bo nexweş nekeve A vitamini, C vitamini gere mera vexwe. Vana portaxal, mandalina, greyfurt, havuç, kivi, lane, o tiştê şînayî mereye bixwe. Em havînê av dixwin zivistanê av ve naxwin ji bo em nexweş nekevin gere em av jî bixwin.